Berêzan ev dar û barê em dibînîn nava Gomirka Îbrahîm Xelîl ya xala sinûriya di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de deriyekê mezin yê hawirde û henardekirina bazirganî. Eva em dibînîn pira di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de ye. Anku pira di nêvbera Îbrahîm Xelîla dawî xaliya sinûrî ya Başûrê Kurdistanê digel Bakurê Kurdistanê ye. Mezintirîn deriyê bazirganî yê Iraqê hemiyê digel Tirkiya. Ev ew pire jî bû. Bi hind pêngavên din eger em biçîn di heman kadrê bernamê xwe yê abor de em ê bînin ku sirayeke dirêj ya trombêlên barhelgir di nava erdê Tirkiya de yê Rutken bo nava Başûrê Kurdistanê di rêya deriyê Îbrahîm Xelîla de anku cihê niha em lê kêmtir ji yek kîlometr em dê gehin nava erdê Bakurê Kurdistanê xala sinûriya dawiyê ye. Li vir em ê dibînin rewşa bazirganî û awirde û henarde û alûgoriya bazirganî ya normal e. Deriyê Îbrahîm Xelîla yê vekiriye û ew jî yê normal e. Li vêrê em ê pirsa ser medyayan yeklayî bikin. Gelek caran hereşe li wê yekê dihêne kirin ku em ê deriyê Başûrê Kurdistanê digel Bakurî bigirin. Ev hereşeyên Tirkiya ne. Dibêjin em ê deriyê Îbrahîm Xelîla bigirin. Bexda ji Tirkiya dixwaze ku hevkariya wê bike heta ku abloqeyên aborî li ser Başûrê Kurdistanê danin. Em wekû stafê abor li ser xala sinûrî dê vê pirsê vekin. Erê ket warane girtina deriyê Îbrahîm Xelîla di hevkêşeyên nêvdewletî de dê di berjewendiya kê de be û kî dê zerer ke? Û di binyada girtina deriyê Îbrahîm Xelîla hawkêşeyeke ya çaverêkirî ye yan ya dûr e ji rastiyê û nabîte ketwar? Em ê vê jî bersiv den û em ê texmîna dûr dûr wergirin. Eger bi her şêwazekî be deriyê Îbrahîm Xelîla bihê girtin, çi yasayek li ser heye û Iraqê mafekê yasayî heye yan jî dibe di vê xalê jî de distûrî binpê bike li erdî bidane. Li Başûrê Kurdistanê li ser xala sinûrî em ê vê pirsê bi bersiv bînin. Deriyê sinûrî yê Îbrahîm Xelîlan dê vekirî be yan dê were girtin? Di hevkêşa xwe ya vê carê ya bernamê abûr de em ê şîkar kin û bersivê li ser bizanin. Bi xêr bên bo bernamê abûr. Ez im Bextiyarê Ebdulezîzî. Piştî encamdana referandûmê li Başûrê Kurdistanê gefên welatên derdûr bi hevkarî û hemahengî digel Iraqa Federal gehiştin gopîtka xwe, dest pê kirin bi cih anîna hindek ji wan gefan. Gefa ku niha di rojevê de germ ew e ku ew ê biryarê bidin bi daxistina deriyê Îbrahîm Xelîlan digel welatê Tirkiya û deriyên din digel welatê Îranê. Lê ya giring bo me weke stafê abûr em ê hîr bi hîr biçine nava vê pirsê. Bo vê hefteyê em ê behsa daxistina deriyê Îbrahîm Xelîla bikin. Berî ku bihête daxistin yan bihête cihguhorînkirin li gel deriyeke din çi nû be çi jî kevn be. Erê pirsa serekî ev yeke ye. Daxistina deriyê Îbrahîm Xelîlan ji aliyê Tirkiya bi hemahengî digel Iraqê biryareke yasayî ye, kareke destûrî ye yan jî ne? Wekû prensîp di yasa nîvdewletî de me hindek prensîpê heyîn rêkxistina peywendiya di navbera dewleta de dikin. Yek ji wan ev heye dirawseyeke baş anku husn-i ciwar. Fel dîf hindek rêkarê yasayî, hindek rêsayên yasayî kar di navbera dewleta de tête kirinê wata hevkariye hey û her dewletekê jî bo xwe bi xwe hindek yasa derdixîtin her tiştekê daxilî sinûrê wê bît ka çi dê daxil ke, çi dê hêlî daxil bibît, vê cûrê wî yê çawa bîtin, çend aya dê şêt rêka wî, çendê dê daxil ke dewşêtin naticê xwe wata berhemê xwe yê xumalî parêzîtin. Fe her dewletekê di sinûrê xwe jî de rêsayê xwe yê tê. Bes wekû tek wekû prensîp husn ciwar. Ya diyar e deriyê Îbrahîm Xelîl bo Iraqê deriyê serekî ye ku. Bi Tirkî ve girê didetin. Tu dizanî heger deryayekî di rêka Sûriyê re hebît yan di rêka Îranê re hebît zor dîr in ji qualitiya aborî yanî teklîfa aborî li ser zor diketin. Dibe hindê baştirîn dergeh dergehê Îbrahîm Xelîl e heta dibîtin ji dergehê behrî jî û yê cewî jî kêmtir teklîf hebîtin. Lewma jî berampitir ya vê alogoriya li Îbrahîm Xelîl têde kirin di mabeyna Kurdistanê û Tirkî de nîveka wê yan pitirî nîvekê alogoriya Iraqê û Tirkî ye. Çimku Kurdistan weko tranzîta kelûpela tête girtin û tu zanî bazarê Iraqê jî yê girêdayî ye bi berhemê Tirkî ve û berhemê Tirkî heta Besra jî ya tijî kirî. Ji ber hindî giringiya wê zor e û Iraq pireya min neşêtin Destberdarî dergeheke wisa bîtin û bedîlê wê jî bo Iraqê yê bi zehmet e bibînîtin. Peywendiyê di navdewletî de nîşanandiye ku bazirganî û hatinûçûn û peywendiyê di xweşê di mabeyna van welata de heyîn û rêkeke ji rêkê di alûgorkirina bazirganî di navbeyna her du welata de ji bilî rêkê diyên esmanî û yê deryayî lê dibîtin jî ji layê Azadiya bazirganî vebêjîn hebûna deryaya rêgiriye li azadiya bazirganî ji ber ku risûmatên gumirkî têne van xîba têne hilbijartin dergeh ji bo hindê têne danan. Ji layê emnî jî ve tebîî li welatên taybet yên Rojhilata Navîn dibêjîn egerên xwe yên Tenahiyê û girêdana hatin û çûna wan kesayê ku ne ti merxûb li welatê dî, ev e jî weko rêgiriyê lê tête kirin. Lê ji layê aborî ve rastiya wê ev e ku nîşana hindê ye van her du welata divêtin bazirganiyê di gelê ku du bikin û rêyeka dergehê hatine vekirin û dergeh ne tenê jî bo hatin û çûnê ye belku bo rêxweşkirina gelecara ya wê bazirganiyê bo Peydakirina delîvên kariye bo heta deverên azad hêne danan li ser wan dergeha bo hindê hindek kelopel bi azadane di nav vana welata de bên û biçin û zêdebarî tranzît kirine ku ku du derbas jî bin dema li Kurdistanê berev Tirkiye an digel welatekê dî hebî dîsa li wêrê bo piştî wê welatê jî dergeh rêxweşker e tebîî. Peywendiyên di nêvbera Başûrê Kurdistanê û welatê Tirkiye de roj bi rojê germtir lê dihatin. Bi taybet piştî rizgarkirina Iraqê li sala 2003. Ev peywendiya ji sala 2008 heta dawiya sala 2013 gehiştin ku pîtka germa xwe ya bazirganî. Rêjeya hawirde û henardeyê gelek zêde bû. Karkirina welatê Tirkiya bi rêya kompanî û kirêkarên xwe li Başûrê Kurdistanê, Başûr, ber bi weberhênaneke baştir dibir. Delîveyên karî jî bo xelkê Tirkiya baştir dihatine dîtin. Anku li sala 2014 qeyranan hindek bandorên xirab, Li ser weberhênan û karkirina hevwelatiyê Turk li Başûrê Kurdistanê diyar kir. Lê deriyê sinûrî yê Îbrahîm Xelîl mezintirîn deriyê bazirganî bû bo hemû Iraqê ku li ser erdê Başûrê Kurdistanê hatiye danîn. Ew derwazeyê erdî ye bo Iraqê digel Ewropa, Rûsya û Bakûra cîhanê. Anku ew deriyê ke ji demarên bazirganiya Iraqê dihêne hejmartin li ser erdî, ji ber ku peywendiyên bê hêz di nêvbera wê û Tirkiya de dirûst kirine. Bo nimûne peywendiyên aboriyên Başûrê Kurdistanê digel welatê Tirkiya ji 1300 kompaniyan derbas kiribûn. 30,000 kirêkarên Tirkî di nava erdê Başûrê Kurdistanê de kar dikir. Alûgoriya di nêvbera Hewlêr û Enqere de 12 milyar dolar derbas kiribûn ku ev bi alûgoriyeke geleke germ dihête danîn di zanist û peywendiyên aborî de. Kelûpelê hatîna hawirdekirin di nava Başûrê Kurdistanê de not ji sedê di nava bazaran de dihatine dîtin ew bûn yên ji Tirkiya û di rêya Deriyê Îbrahîm Xelîl de hatine hawirdekirin. Berêzan, rêya xwe me ji Hewlêrê girtiye em ê biçine Deriyê Îbrahîm Xelîlan li ser sinûrê Bakur û Başûrê Kurdistanê. Dawî xala sinûriya di nêvbera Iraq û Tirkiya de. Em niha nêzî deriyê sinûrî yê Îbrahîm Xelîla dibînin. Ew aliyê din yê ku hîn dibînin bi temamî tirak in. Hemû di bar helgirtî ne. Ji bo wê yekê ku bazirganiya di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de berdewamiyê bidenê. Bi milyaran dolar salane di rêya van trakan de di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê di rêya Deriyê Îbrahîm Xelîlan de ku niha em nêzî bûne bi hawirde û henardeyî dihêne kirin. An ku lêvînên bazirganî ev deriye bi jiyan ê xistiye. Niha jî diyar e ku derî yê vekiriye û lêvînên wê bazirganî her bi awayeke normal bi rê ve diçin. Em ê li ser geşta xwe berdewam bin heta ku em bizanin ka rewşa deriyê Îbrahîm Xelîlan dê berifkî ve çît. Gel me berdewam bin. Tewqe'ê nakin Tirkî hîç xetwekê îtîcahê girtina hudûdî digel me bi kar bînit. Belkî pitir teamula wê zêdetir bit digel me piştî heke Kurdistan bî dewleteka Musteqil û pitir îtîfaqiyat çêbibin û pitir teamul bête kirin. Sed sade em bi teweqahanê dikin ke heke Tirkiye arîşek bo Kurdistanê çêkir ne girtina em bêjîn hidûdê yan jî girtina rêkê înanûbirina ya bîzaê yan jî em bêjin ya tiştî di navbeyna me û Tirkiye de zerarê ewlîka dê bazirganê Tirk bît. Dê xelkê Tirk bît, dê weberhênerê Tirk bît. Ji ber çi? Ji ber gelek şêwaza. Yek ji wan şêwaza ew e dewleta Tirkiya harîkariya weberhênerê xwe diket. Harîkariya muntecê xwe diket yan jî em bijîn producer ev ê tiştî çê diket. Bi mane harîkariya me'mel û kargehê xwe diket. Daxilî Tirkiya de çi lê diket? Ku pitir bida'ê bifiroşît yan jî sadir ket yan jî bijîn derê xêt ji Tirkiya. Eva hanê xerek ji ber çi ye? Da ku emla wê di nav cîhanê de bi quwettir bikevît, bi hêztir bikevît. Baş. Zerara dî ya serekî di Tirkiya kevît çi ye? Ku babetê kêmbûna parê biyanî di nav Tirkiya de. Wek em hemî dizanîn ticareta Kurdistanê gel Tirkiya înan û birina para, tehwîlkirina para exlebiya parê me bi şêwazê dolarî ye gel parê Tirkî. Baş. Nê em ê çi lê dikin? Em ê bi gavê parekê mezin nêzîkî 18 heta 19 heta 20 milyar dolara me bazirganiya gel Tirkiye hê bi şêwazekê rastewxwe. Baş. Ev pare henê çi li Tirkiyê zêde diket? Îhtiyatiyê biyaniyê di nîveka Banka Merkezî ya Tirkiye de û nav bazarê Tirkiye de, nav banka Tirkiye de ya zêdetir lê diket bi mana Tirkiye ya xwe radigirît bi şêwazekê gelek gelek berfireh yan jî bi rêjeyeke gelek gelek berfireh Bi xêra ticareta wê gel Kurdistanê. Fehm şên bêjîn eva hanê ew di hizra xwe tê de kin berî biryareka wisa bidin bi mena netayicê wê selbî gelek pitir in bi wana beramberî netayicê selbî ku bo me bêne hesabkirin. Bedîlê Îbrahîm Xelîl bo Iraqê nîne û bo Tirkiye jî ne bo bazirganîkirinê digel Iraqê. Bi hikmê hindê Sûriyê şer û pêkdadan û deverên DAIŞ'ê tê de her Sûriyê bi hîç rengekî ji layê asayîşê ve çênabîtin Tirkî neşê di bazirganiyê digel Iraqê biketin. Ya dî ji layê Îranê ve teklîfa gehandina kelûpela ji Tirkî bo Îranê û zivrandin bo Munziriya li Diyala bi serahet teklîfa gehandinê hind zortir e eger li deryayê siyar ken û bene Behra Spî û li dor Cezîra Erebî bizivirînin bîne Xelîcî teklîfa wê dê kêmtir rasînin. Ji ber hindê hîç rengekî her tu bijardêt ku behsê tête kirin Çi di Îranê re Munziriyê û bo Diyala yan jî di Sûriyê re bi tenê sihbetê siyasî ne û çi babetê aborî pêvey ne, çi kişlayê aborî ve çi cedwa xonî ne bi rastî bîtin. Ev dergî hene li dîf distûrî eger lê bizivrîne ve dibîn Iraq dewle federalî ye. Wata el esl di sinûrê di Iraqê de di navbera Iraqê û Tirkî de ye wekû du dewlet. Bes waqiîyen, emelîyen eger em sehkeynê Herêma Kurdistanê şilayê wê ve tête birêvebirinê û serederî tête kirinê di navbera vî layî û layê dî de weta hikûmeta Tirkî serederiyê digel Herêma Kurdistanê diketine ve. Eger em sehkeynê şilayê distûrî ve bizivirîne ve distûrî, Çike hindek ev desthilatê tenê di navbera dewleta jî de rêkkeftinekê di navbera du dewleta de distûr dibêjtin aye hindek tefasîla daxil dibîtin. Ve ji ber hindek eger em zivrine ve distûrî dibînîn dîf madê 110 me hindek desthilatê hesrî yanî destnîşankirî evê desthilata hikûmeta federalî ne weta hikûmeta Bexda ne. Û hindek desthilatê dîmeyê tên tevpişkin di navbera hikûmeta federalî de û di navbera hikûmetê herêma de. Yek ji wan a birêvebirina gumirka ye van dergehê tenê ye di navbera hikûmeta herêmê û ya Iraqê de pêk ve bihêne birêvebirinê. و rûyekê dî ve eger em sehkeynê di heman kat de her li destûrî de eger em biçîne madê 121 ê birgadûyê deqê wî bixînîne ve dê bînîn ku eger hat û çû hevdijî hebît navbera du yasa de di navbera yasayê herêmê de û yasayê dewleta federal hîngê yasa herêmê bilindtir e ji yasa dewleta federal. Fe eger hindek yasa me hebin girêdayî rêkxistina karî li wî wan sinûra yê di Parlemanê Herêma Kurdistanê bin û yê hevdij bin digel yê Iraqê dê bijîne ve yê herêmê dixwine ve li dîv tekîsta destûrê Iraqê ne ku xaricî destûrê em ê daxivîne ve. Fe Navbera du welata de di esil de Iraq e, bes di heqîqet de Herêma Kurdistanê ye û yasa herêmê jî ser bi yasa wê yasayê ew Parlemanê Iraqê derê tê xitin û li dîv distûrê Iraqê me got li dîv deqê madê 121 birge du ji distûrê Iraqê. Gelek caran têkçûna peywendiyên Başûrê Kurdistanê digel derdora dibe hindek caran li ser berjewendiyên siyasî be. Lê bi guhorîna siyasetên cîhanî û dîtina cîhanê bo welatên derdorên xwe û dirûstkirina peywendiyan li ser berjewendiya aborî hin caran berjewendiyên siyasî li piştguhe dihavêje. Ji ber ku Tirkiye berjewendiyeke aborî ya bi hêz digel Başûrê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê deriyeke bo hemû Iraqê. Ev peywendiya hêz ya aborî ew ê biketa qurbanî berjewendiyeke siyasî ji bo têkdana destkeftekê siyasî yê Başûrê Kurdistanê yan jî dibe hebûna Başûrê Kurdistanê li ser nexşeyê cîhanî yê wize û samanên siruştî, berjewendiyên aborî yên Tirkiye û derdorên wê. Di rêya Îbrahîm Xelîl de hêjan bihêztir bikin. Ew estem be ku berjewendiya aborî bike qurbanî berjewendiyeke siyasî. Ev ji vê pirsê di li ser Îbrahîm Xelîlan hête biceyînan bi daxistina wê yan jî ne. Pitir babetê siyasî ye bes nakokî di mabeyna Iraqê û Îranê, Tirkî û Îranê Ji wê çendê meztir in ku bên berjewendiya Herêma Kurdistanê têk bidin û vê çendê heta vê bikin. Ya duyê di berjewendiya Îranê de ye, pitir di berjewendiya Tirkî de û Tirkî neşê di vê biketin. Îran dê ya mistefîd bît dema tu wêrê raçîtin. Gumrikê di xwe li du carkî dê welgirtîtin hatina cora nav Îranê û wextê derdikevê di berev Iraqê dê du carkî welgirîtin. Mana wê dê teklifa wê ji bilî hatina çonê dê zor bîtin. Ya dî bi reya min Îran û Tirkî wekû boçûneka pitir siyasî jî aborî Hevrikiya wan ser bazarê Kurdistanê ye. Hevrikiya wan herêkî divêtin ew tixîbê xwe bigirî dayê dî negirî tu da bazarê Kurdistanê bûyî bimînîtin û tu zanî hevrikiya aborî vê dixwazîtin sîk bo kê ye bo kê dimînîtin. Dibîtin heta noke rêja pitir 50 sadê 60 sadê 70 sadê bazarê Kurdistanê yê Tirkî bîtin bes Tirkî Îranê jî tam'iyê teyên vî bazarê zêde biketin. Ji ber hindê delîveke Eger Herêma Kurdistanê em ji Tirkî vekerin û Tirkî tixîbê xwe bibigirîtin, di berjewendiya Îranê de êdî sîka Kurdistanê û bi rêka Kurdistanê îhtîmale hêjta bo hindek deverên dî jî bo bimînîtin. Ne babetekê sîya bes babetekê aborî hevrikiyeka li ser sîka Herêma Kurdistanê heyî di berjewendiya herçiyê bigirîtin di berjewendiya êdî de û hevrikiyê wan yê siyasî aborî di mabeyna Îranê û Tirkî de ji hindê meztir in ku Wan berjewendiyên mezin gorî Herêma Kurdistanê bikin. Bi reya min tenê givaştin û hekeyetkirinê bane her ekî ji wan jî da berî referandûmê ket yan rojê di referandûmê de ketin. Bes diyar e jî her ekî divêtin fêrekê li yêdî biket û bazarê cê bistînîtin. Ez dibînim jî bi vê ewê dî îhtîmala Tirkiya tundtir e beramber her çi nebî bi axiftina her çend em hikmî li ser axiftina nade em hikmî li ser waqeyê didin. Hîç tixîbek nehatiye girtin. Alûgora bazirganî ya dirist e, boriya nefteya Tirkî re çît ya dirist e. Hemî tişt wekî xwe ne. Pireya min jî eva dibîtin tenê axiftin û givaştin in zêdetir ne. Piştî şerê DAIŞ'ê bi xwe bi xwe şerê DAIŞ'ê heger em sehkênê lu'beka siyasî bûye di navbera Van layenê siyasî yê nêvdewletî û yê terêmayetî, duristkirina DAIŞ'ê û bikarînana karta DAIŞ'ê û li Sûriye û li Iraqê û bo ferzkirina ecendayet mueyen bo li vê deverê. Û bêguman teb'en nahête dûrêxistin ku dîv qonaxa şerê DAIŞ'ê ekîd hindek gorankariyêt cografî û cîopolotîkî çêbin li Rojhilata Navîn. Ev ye firse beramber Kurdistana Rojava, beramber Başûrê Kurdistanê. Ka çawa şên îstîqlala van hebî firsa van heb derfeta bikin bo ku bo Kurdan hatîne pêş. Îhtîmal e ev roke lu'ba mesalihê nêvdewletî ye. Zilhêzên nêvdewletî ev roke li ser vê gorepanê wekî mesela yariya tepapêyê dikin. Aye em weko Kurd divêtin em weko Kurd xidan bername bîn, xidan stratîcîye, xidan nêrîn bîn dê çawa şên çarçovê hebûna van berjewendiyê zilhêza li vê deverê û Rojhilata Navîn çawa em dişên mifadar bîn vê prosê. Lewra ez bînim li nefta Herêma Kurdistanê teqrîben ez şên bijme te wele Wezareta Samayê Siruştî dibêjî 45 milyar bermîlê tiye deg me heye bes ez şên bijme te heta 160 milyara jî me yê teyn heke bi dirustî biçît. Gaza siruştî 200 trîlyon metrên sêca me yê teyn. 200 trîlyon metrên sêca. Ez şên bijme te, Herêma Kurdistanê wekû nefta wê 11.4 pêk tînît ji sercemê nefta yedeka cîhanê xirê. Gaza Herêma Kurdistanê, gaza siruştî sê sedê pêk tînît ji sercemê gaza siruştî li cîhanê xirê. Yanî ev hemî reqem û rêje ne. Gaza siruştî û gaza siruştî bi tenê ya Herêma Kurdistanê şêtin 15 sedê heta 20 sedê îhtiyacatê di Ewropa dabîn ket ji gaza siruştî li paşerojê. Ya Rûsya teqrîben heta wê gavê 40, 45 sedê ya dabîn ket. Yanî kewate ev rûke li hebûna van hêlêt rakêşana boriyêt naftê û gazê yêt Kurdistanê berev benderê cêhan, berev bazarê cîhanî yêt Rûsya dîsa bi rêka Tirkiye re ev rûke mesalihêt iqtisadî û berjewendiyêt iqtisadî teb'en gelek karîgeriyê hey li ser biryara siyasî ya van zilhêza. Lewra ez ez dîr nabînim ku nehu îhtîmal e vê gavê bo meseleka îlamî dibêjin em palpiştiyê li referandûma Kurdistanê nakeyn wekû meseleka îlamî. Ev e divêtin wekû hesab danîne ber çav. Bes beramber vê yekê ji da teb'en lu'ba mesalihê îqtisadî ya cuda ye digel axivna siyasî û an lêdwaneka siyasî ji layê berpirsekê siyasî ve yê wan welata. Sasa dê rizgar bîn ku siyasetê faşil ne bes ya babet girêdayî bo Heyder Ebadî ve serokwezîranê vgavê Iraqê ne xêr ku ji berî hingî ji dest pê kiriye, ji Malikî dest pê kiriye û berî hingî bi zivirîn tarîxê ev sed sal e siyasetê wê yê dixelet li gel xelkê Kurdistanê li gel wek netewe wek Kurd dixelet bûyne lewma ev na tecrî vgavê bi serî tên ku Iraq bûye di lîsta hemî xirabtirîn hemî tişta de seranserê cîhanê, ji pasportê bigire û ji securityê bigire, ji emniyetê bigire û ji termiyê bigire û ji hemî tişta bigire li xalên dûmahiyê ye. Eva hîn bînin tirakeke ji Başûrê Kurdistanê diçîte Bakurê Kurdistanê heta ku li wêrê kargoya xwe bike û careke din vegere Başûrê Kurdistanê bazaran li dîv pêdiviya wan pir biket. Anku ev rêyeke dêweliye di nêvbera Iraq û Tirkiya de. Nivînên bazirganî di germ germa xwe de ne. Ne derî hatine girtin, ne pêşbînî tête kirin ku deriyek bihête girtin. Hikûmet li Başûrê Kurdistanê berovajî pêşbîniyên li ser dezgahên medyayî yên Iraqî û Tirkî û Îranî dihêne gotin ya kar diket rêyên nêvdewlî û nêvdewletî ya baştir sexbêr diket ji ber ku ew pêşbîniya wê yekê diket ku livînên bazirganî û alûgoriya di nêvbera Başûr û Bakurê Kurdistanê yan Başûr û Rojhelatê Kurdistanê. Wê roj bi roj germtir lê bên. Cih gorkê Îbrahîm Xelîlan bo Tirkiya digel Iraqê gelekî ya bi zehmet e bibe ketwar li ser erdê Iraqê. Ev encamê dawiyê yê bernamê aboriyê vê heftê bûn. Ta aboreke din her şad bin.